Ebas, li pirtûkxane Amara dişixulim, erşefe û muhasebe. Bi xwedê hev me'radê Me'rad Şehîd Herekol pir baş bû. 29 mehê dest pê kir û hir û roja tewliyê ye. Bi rastî pir me'radek baş bû, qibelê xelkê pir hebû. Mesela ême li cem me ekter şî ser rîwayeto hebû. Bi xwedê feydê vê me'radê jî yanî ême ji me de em dixwazin xelk seqafeta xwe zêde bibe. Yanî manê fikrê gindik tenmiye bibe. Li vderê jî mesela bi şekil am pir enwa hene ji kitaba, rîwayet, qisas, şi'r, dînî, felsefê pir hene yanî. Û bi yanî bi rastî ecwayê me'rad ekter şî ê tê de kîbar ino pir pirtûk hatin û tebadul efkar çêbû. Pir xelk hatin yanî pir pirtûk kirîn û yanî xelk pir dixwazê bixwînê seqafetê xwendinê cem gende pir baş e pir heye dixwazê bielmê seqafetê xwe zêde bike û em jî em jî ji me de em dixwazin yanê armancê me ji vê me'redê ina bes milet çîçkî seqafetê xwe hîn zêde bibe û bi rastî jî hir û roja tewliyê ye em bi şetel wesel em dixwazin diyarî jî bidin. Dayika şehîd Herekol em ê daweyê ser dikê dikin dayê ferman. Ara bûye her sal her sal wisa xweş û geş bû û ev vê de heme nivîskar heme dilsoz in û yê çoyî jî em li wan napirsin. Wextê neça baştirî lê ço ders me berda îşev ez naxwedê Kurdistan Kurdistan çêbiye newîn çênewîye. Kurdistan çêbiye bes em êdî nayê kes jor da bê rexne ema êj bo êj pêşena me re xwendevana re were. Xwedê Teala bike xwendevanê me ser bikeve û Xwedê Teala nusretê bide we û hîn jî wek herekol derkevin ji jê çêtir jî derkevin. Şehîd namirin şehîd namirin. Serdana pêşengehê dikirin. Ji wan kesayeta Mamoste Azad Mihemed bû û ji wan kesayeta Doktor Ciwan Hemê bû keremkê ser dikê. Spas, spas. Em Rona Egîd daweyê ser dikê. Rona. Pîroz be Rona, çepke germ ji bo Rona.